Me got merheba ey mirovahî. Merheba mirovahî, merheba tu bi xêr hatî. Nav xêrê de Xalê Şêro bi xêr hatî. Spas spas hûn çawa ne? Saya te Xalê Şêro tu çawa yî çi dikî? We bêriya min kiribû rast bêj. Erê walla me gele bêriya te kiriye. Wallahî min jî got ana îbo û yaşo di destê min qira Xwedê da min got ez herim seriyekî li wan bidim. Hay tu gele xêr hatî. Erê erê min jî pir bêriya we kiribû. Erê karê xwe. Îca îç karê min tune ez ê bêriya we bikim. Min bêriya çayê kirî çayekê ji min re bîne. Ê Xalê Şêro bi destûra te rûnê. Erê kerem ke kerem ke rûnê. Kerem ke Xalê Şêro çay vexwe. Ha malî ava. Min ji nû dem kiriye ha. Ha wa dişibe çaya şofêr ha. Na na pir xweş e. Roj baş were. Roj baş. Ez dikarim tiştekî bipirsim. Belê kerem ke. Gelo dolmuşên Qerecdaxê li ku re dibe? Ez ê biçim Qerecdax. Ha li Dax Qapiyê re dibe. Ê baş e dolmuşên Dax Qapiyê li ku re dibe? Li Dört Yolê re dibe. Ê baş e dolmuşên Dört Yolê li ku re dibe? Ez barim hûn van dera zêde nas nakin ne wisa? Ne Xwedê ez baş nizanim. Ê kerem kin çayekê vexwin ez ê gazî dolmuşê bikim bila wer çayxanê te bigire. Wisa dibe? Dibe dibe Ji we re nebe zehmet. Na na zehmeta çi. Baş e rehmet Ka kerem kir kerem kir. Kerem ke kerem ke tu bi xêr hatî tu ji Qerecdaxê. Belê belê em koçerên Qerecdaxê ne me zarokê xwe anî dixtor. He Xwedê şîfayê bişîne. Niha te got Qerecdax meseleyek min û Qerecdax. Derbasî be derbasî be dibêjin dibêjin zozan dibêjin Qerecdax wekî zozan e gelekî xweş e. Niha te qala zozan kir meseleyek zozan hat. Dibêjin a birincê Qerecdaxê pir baş e. Pir ew ke. Çawa çawa pir baş e ne tenê birinc, mastê wê, penîrê wê, rûnê wê her tiştê wê ji ber ku wekî zozanê ye. Ma hewayê zozanê, axa zozanê ne wekî bajaran e xwe tişte razî erê. Ez nizanim hûn li wan bajaran de çawa dijîn. Ew bêhna mazotê, dengê ereban, yek jî ez nizanim hûn çima malê xwe li ser hev çêdikin ewqas erd heye. Bi Xwedê bila bajar ji me dûr be. Cihê me xweş e. Xwişkê, min telefon kir wê heya nîv saetê were. Ê baş e Xwedê ji te razî be. Kerem ke çay vexwe. Ne. Keça min negirî ne ne em ê li hev biçin mala xwe. Ez zanim tu jî bajar aciz bû. Temam temam em ê. Na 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 şşş. Keçê hiş be. Keçê hiş be. Nexwe ez ê gazê kurê maça bikim ha. Hiş. Hiş. Keçê hiş be. Oy. Wî. Ma çima we pêlîstokek bi kar nanî? Ev çi ye? Ê bi xwedê vê tiştê dan destê me ez çi bikim? Neyse, niha te got gurê manco mesele min û gurê manco hat bîra. Na na qet tiştek wisa tune ye. Çawa tune ye? Na na xalê Şêro henekan dike. Heneka çi ye? Niha hûn li min guhdar kirin. Gurê manco. Erê erê. Sal sala ku li ser pişta min 722 kîlo û nîv kereng û ez çiyayê Andokê de daketim ew sal bû. Erê wan. Çi? 750 kîlo kereng? Na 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 xwişkan bila nebê derew. Min got 722 kîlo û nîv. Ez ji derewa hez nakim. Ema xalê Şêro pişta te terazî bû qey? Kuro law ez bi pişta xwe zanim gava vê 723 kîlo ez piçekî xwar dibim. Ji ber wê derê ez daketim ji çiyayê Andokê de min dî telefona min lê xist. Min vekir Hesen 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 ji gundê me li min geriya got kekê Şêro tu li kê derê yî? Got zû were. Min got kuro law xêr e çi bûye? Got weleyê gurê Manco bi nav gundê Pasûrê ketiye. Got gundek ji ber xilas nebûye. Got bi hemiya girtiye û got hemû har bûne qudûzî bûne. Qudûzî bûne. Erê. Wisa neku. Erê erê. Hema min lez da xwe ez hatim hatim ji çiya Andokê derketim gundê nêzî Andokê min herî wa Gundî hemî li xwarê ne û hema ber bi min hatin. A dirêjê te dike. A dirêjî min dikin. Hema ez jî wan kerenga derdixim ez bêm şîrê wî devê xwe de dikim. Şîrê wî jê re baş e zanî. Hema kî devê xwe de dike baş dibe. Kî devê xwe de dike baş dibe. Wisa wisa kîjan gund ketiba ber pêşiya min Mûsa wan sax kir. Ez hatim ez ser zêde serê we neyişim. Ez hatim gundê xwe min hêrî gundiyê min jî hemî li xwarê ne. Hema ez divêm van kerenga bixwin û şîrî wî devê xwe. Wey rehmet dayê babê te. Welay Mûsa erê. Mûsa wan jî sax kir. Min got Hesen mesele çi ye? Got hal mesele ev e. Got gurê manco wiha kiriye û got min got kîjan alî va çi ye? Got ber geliyê Godernê va çi ye. Geliyê Godernê jî inca gelîkî asê ye. Yanî yekî mîna min nebe nikarim bikevim wan dera. Erê şêro xwe hişyar be. Çûm. Ez çûm ez ketim wan dera di çiya de di wan dera de min nedît. Min di wê re avê Sasonê, min di wê de avê Deşta Mûşê ew çiyayê Şênê jê re dibêne. Ez min di wê de avê hetanî Gêncê Bîngolê heye. Çêwrikê. Ez hatim wê derê na. Min gurê manco nedît. Ez vegeriya mala xwe moralê min sifir e zanî. Erê ez ew qat. Hetanî niha tiştek ji destê min xilas nebûye. Ev cara yekemîn e. Ez hatim gundiya min pêşwazî kirin gotin Şêro te qefalt. Min got wele min neqefalt. Eşfed ya. Min serê xwe kir ber xwe. Yanî êdî ez nikarim li rûyê wan bikim. Ber xwe de ketî yanî. Ez çûm malê xewa min nayê. Nizam ew rû. Ez divêm vê serê sibê ez ê dîsa bi dû kevim. Gere ez wî bigirim. Serê sibê min hîr wa telefona min dîsa lê xist. Xelîl Qereçdaxê li min digerê. Xelîlê Qereçdaxê. Got kekê Şêro got ji kerema xwe re got heke karê te tune bê tu karî hetanî vê derê were. Min got wele karê min heye ez niha ser meselekê mijûl dibim. Min got karekî muhîm e jî. Got wellehî dibê tu werî got. Min got alîkariya te hewce ye. Ya min got xêr e mesele çi ye? Got gurê manco. Ne got gurê manco ê mesela min jî ji xwe ew e. Gurê manco. Erê. Neyse ez rabûm çûm Qereçdaxê. Xweşkê ez wextê te de ma tu nepirsî nebêjî tu çawa çû Qereçdaxê. Bila bila. Na na ne we bî. Xalê Şero tu çawa çû Qereçdaxê? Ez bi niga çûm. Ya dê me ez ewqas hêrs bûme. Hûn bawer bikin ez bi ew wisa lez çûme. Ez gihîştim serê çiyayê Qereçdaxê min li saeta xwe nihêrî ez di 17 deqe û 23 saniye de gihîştime wê derê. Erê. 18 deqa de te çû. Xwişka bila nevê derew. Nêze peyvek derew ji devê min dernakeve. 17 deqe û 23 saniye de ez ez Pasûrê gihîştim wê derê. 23 saniye. Ha çûm erê. Min herî wa gundiyê Qereçdaxê hemî top bûne di destê wan de tevrê wan, bêrê wan, zarî. Min got xêr e. Ka hûn bêjin mesela we çi ye? Min dî Xelîl got kekê Şêro tu dizanî got em Qereçdaxî got sal 11 me got em debara xwe bi şîr dikin, bi mas dikin, bi birinc dikin. E rast e. Erê got salekê mehekê jî got em debara xwe bi kerenga dikin. Got anha jî dema kerenga hatiye got do Çend gundiyê me derketine ji xwe re kerenga tov bikin. Tov bikin got. Û gurê manco li wan qelibiye got. Bi wan girtiye qudûzî bûne way di nexweşxaneyê de ne got dirûma wan pir nexweş e. Min hinek kereng derxist di wan min got min kerenga bigihînin wan got bil şîrê bikin devê xwe zan. Ez ê de serê we neşînim min got min ji gundiya re got hûn niha belav bibin. Gotin em jî bi te re tên. Ya min got hûn çawa bi min re tên derkevin ji nav dest û piyê min î de nikarim were eleqedar bibim. Ez û Xelîlê te derketin. Em geriyan vir da çûn wir da çûn ca hûn Qereçdaxê dizane hemû kevir mevirî hûn. Yanî ciyekî ku gurê manco xwe tê de veşêrî ji tune. Em geriyan geriyan min hêrî wal jorê zinarek. Zinarek li wê derê ye. Zinarekî ez bêjim qasî xaniyekî hûn bêjin qasî apartmanekî. Erê erê. Apartmanek 20 qat bifikirin heya qasî wî. Em çûn min got, Xelîl min got gurê man cot binê vî zinarê de ye. Got kekê Şêro got carna tu jî tişta mezin dikî ha. Got ka ka ê di ku de xwe veşêrê. Ya min got ez zanim bîna wî tê min. Te bînê hilda he? Min bîn hilda. Xweydan daye bênek wisa didê yeka din jî ketiye kelecanê dilê wî lê dikevê. Dê me hîs kiriye ez li wan dera me. Ez çûm ber zinar min ji Xelîl re got Xelî kalî bike em vî zinara rakin. Mexsûs jî rakin. Min dî Xelî got ya kekê Şêro got carna çî tişta mezin dikî ya. Got vî zinara got ne ez û te tenê got hemî riha were em nikarin rabikin. Ya min got de here min ji xwe ere kir xwe bi te anî. Mûsa destê xwe jor da bi zinar girt niha zinarê te naleqê. Min bi her du desta wiha pê girt. Na. Bi du desta. Erê. Ez li dora kevir çûm hatim. Hûn cobir dizanin cobir. Erê. Min hêrî wiha cobir xwe de qul kiriye. Dev binê kevir çi ye. Wela min di wê qulê de xwe berda. Min berda, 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 berda. Ez qasî nîv saetê çûm. Nîv saet. Erê. Ez çûm wela min binê kevir dît. Destê min çû binê. Min bi aha da ser destê xwe bilind kir, bilind kir, bilind kir. Ew hat ser destê min. Kuro qasî min got 20 qat. Ew qasî di binê xwarê de ye. Bifikirin apartmanekî 42 qat li ser destê min. Erê awa. Xalê Şêro ev di qat ji ku hat? Ew jî qaçaxî çêkirine. Wisa da min, min da ser destê xwe, kevirê qewetê dizanin. Erê, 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 çawa nizanin? Wisa li ser destê min e, min ji Xelîl re got, Xelîl ez ê vî kevirî bavêjim. Gotiye bavêjî, ku tu pir pir bavê hetanî wir. Bawer nekir. Ez ê bavêjim, ji vir bavêjim cihekî din. Welehî min aha min bi xwe nijima nizim kir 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 aa wele min kevirê te avêt. Te avêt. Min avêt. Erê avêt. Min avêt kê derê hûn zanin? Ku derê? Li Pasûrê li çemê Pasûrê an ew kevir li wê derê. Hûn çûn aliyê qulpê de Pasûrê de hûn çû pirs bikin. Bêjin kevirê xalê Şêro avêtî li kê derê ew ê hemî gundî nîşanî we bidin. Nîşan bidin. Wê bin malê cêlê de li wê derê ya. Ji qerej da xew avêtî wê derê. Maşallah. Helal be ji te re xalê Şêro. Wellahî helal be. Wellahî helal be xalê Şêro. Neyse dava min ji bîr kir ez ji we re bêjim. Dava ku min ew kevir avê tabî min hemî hesaba kiriye. Yanê dibe ku hûn bêjin gelo ew biçiya li gundekî keta tê çi bike. Erê nekete ser însanan ne? Na na ez nemayî bo nemayî min hemî hesab kiriye. Wî ez zanabûn davêjim wî ez xalê şêro me ma. Mêrik fikirî ye ha. Îca min bîr kir ez ji we re bêm gava min got ew kevir min derxistiya. Min hêrî gurê manço jî wê aliyê wî alî da ciyê ku ez nabînim. Divê va zeliqandiye. Divê bira şêro kevir bo ez jî pê re herim. Ma ez dixwim wî. Na. Ema min wisa wî girt min carkê jê kir min pişt wî kevirê xwe. Ê gurê nereviya xalê şêro. Xirot min bi nigê wî girtiye. Karê birevê. Birevê jî xilas nabî. Me îsa min kevirê xwe avêt wela min Avêt pêşiya xwe wê derê. Min herî Xelîl ho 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 hat lerzî. Zanî gurê Monco jî narevê. Divê ez birevim jî ez şêro xilas dabim. Tek çareya wî bi min re şer be. Belkî bûya yê bi ser kevê zanî. Wisa qoro înca tiştekî wisa ye tiştekî ecêb e ha. Dişibiya çi xalê şêro? Dişibiya te. Dişibiya gurê Manco. Ha gurê Manco. Erê qoro tiştekî wisa hare dê me pûrt mûrt pê va tune ye ha. Destê wî hene deh metre. Erê erê, devê wî, çavê wî wekî din tiştek xuya nake. Wela me em hatin hemberî hev em ê êrîşî hev bikin. Wa dem dema şerê min û wî ye. Me dirêjî hev kir. Înca re hat kê, gez dikê vira. Vira gez dikê, ewqas goştê min şê dikê hema kerengê xwe ji bêrîka xwe derdixim şîrî devê xwe de dikim baş dibe. Vî alî digrê ez dîsa kerengê xwe devê xwe de dikim baş dibe. Me hevdû bir anî, bir anî, bir anî wela min destê xwe kir qirikê. Min destê xwe kir qirikê, min nigekî xwe da ser vî piyê wî, yek da ser vî piyê wî û min di sîle lê xist. Min di sîle lê xist, min got yê tobe dikî, dibê na. Tiştekî asiz e tobe jî nake. Min di sîlê dina jî lê xist dîsa. Dibê tu min, dibê heta ya tu yê min têk bivî li vê derê. Yanî çavê lê ye, ez li wê derê nizam Tiştê ku ez naxwazim bêjim li vê derê, yanê divê gere tu min bikujî ha. Na na ji bo Xwedê. Na na na. Kuştin miştin na na na. Yanê wisa dayî ber çavê xwe. Min got wela Min got xelî viya tiştekî bêar e. Min got ez çi bikim? Got wela nizam xwelê şîra min çi bikim ez jî nizam. Min got ez ê bavêjim ji vê derê. Keniya got ya tu bavêjî bavêjî bavêje xwe li pê didî. Ya min got min wî zinarê avête wê derê ez ê viya Xwedê dizavê bavê kê Wela min ba kir. Min ba kir, ba kir, ba kir, ba kir, Xwedê qewa da min, min avêt Sîbîryayê. Waa! Sîbîryayê? Erê, erê. Loma gurê Sîbîryayê meşhûr in ha. Ya, ji wê derê tê. Ne viya nizanibû ha. Alê Şêro, te çawa dest bi çîrokên xwe kir? Av keça min tam heftiyeke bê navber digirî. A çawa xwe ker kiriye tu dibînî? La, tu zanî, tu zanî ji ber çi ye? Çima? Ji ber gurê manco ye. Tu her tim wî bûyî dilî tirsandin loma digirî. Ê bêdeng neme ez jî bêjim ez ê gazê gurê manco bikim. Ê gava tu wisa divî bêtir digirî wê carê. Niha, niha kîjan qemera di min de ye? Yanê bê mena ez di kîjan qemereyê de me? Ew e. Niha li min guhdar bikin. Em Kurd zarokê xwe hemî bi tirs mezin dikin. Ne wer? Em dibêjin, em dibêjin na hiş be ez ê te gazî gurê manco kim, niza ez ê gazî pîr ebokê kim wê rê te bibê, nizam ez ê gazî dirinde bikim wê dirinde bê te bixwê. Ya bifikirin zarokatiya me wisa derbas bûye. Em wisa mezin bûne. Ana hûn rastiyê bixwin he em bixwazin em hemî nexweş in. Nexweş in lê ji ber ku zarokatiyê de em hat mêze lê binihêrin. Niha ewqas tişt diqewimin, ewqas zilm li me tê kirin, kesek derdikeve derva dengê xwe dike? Na. Ji ku tê? Ji zarokatiyê tê. Baweriya wan bi wan tune ye. Bi tirs mezin bûne, zanî? Ji wê derê tê. Yanê hûn rastiyê bixwazin, divê ji bo ku em baş tedawî bibin, divê em hemî biçin pedagog. Erê, em biçin wê derê birînê xwe yê zarokatiyê baş bikin û wisa bi xwe bawer bibin. Pedagog çi ye xalê Şêro? Nelet bên min ku min qala pedagog kir. A nelet bên min ku ez ji we re qala meseleyê dikim. Bibore yanî. Bibore. Na xalê Şêro na na. Min hêrs dikin. Na na wala xalê Şêro. Her hebî te her hebî. Baş e ku tu heyî. Alo. Belê belê hazir e. Belê temam. Xwişkê, dolmîş hatiye li benda te disekine. Ê baş e gelek spas ji bo çay jî ez. Noşîcan be, noşîcan be. Xalê Şêro misade de hebe ez ê rabim. Gelek spas. Ê navê te Şêro be ê ez ê navê keça xwe ji danim Şêrê. Ê ez ê pê çîrokê te. Wey ser çavê min wey. Ka destê xalê xwe maç kir. Na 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 ecele. Sağ ol ser çavê min. Careke din ku sahnek te wisa çêbû bira pêlûstikeke kêş te re bistîne zanî. Vê vêca prodîksiyonê ne îşê min e. Here oxir be. Oxir be oxir be ser çavê min.